Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we ne. Guhdarvanên hêja wekî ku hûn jî dişopînin di xelekên derbasbûyî de em li ser mijara arkeolojiya jin sekinîn. Di vê bernameya xwe de em dixwazin tebeqe ya çaremîn û pêncemîn ya di arkeolojiya jin de bigirin dest. Em vê mijarê bi mêvanê xwe Birêz Aliya Osman endama Navenda Lêkolîna Jineolojî ya bajarê Hesekê re nîqaş bikin. Em gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand û hûn tevlî bernameya me bûn. Dem baş hemû guhdarvanên me hêja re û silav heval Şîmal jî. Gelek spas dikin. Heval Eliya em dixwazin viya pirs bikin. Qatmana çaremîn dikeve dikeve navber kîjan salan de û piştê şikestina cins ya yekemîn ya ku li ser jin hat çêkirin êdî reşkirina jin derdikeve pêş. Yanî di wê di wê qatmana yê pêncemîn de yê çaremîn de bibûrînin. Yê çaremîn de kîjan mînak derdikevin pêşiya me? Di vê qatmanê de çi qewimîn? Di qatmanê çaremîn em bêjin şikestina yekemîn jin ji mîtolojî de ye. Ji ber di ê çaremîn de wek Lîlît jin tê tarîfkirin. Lîlît jî di 3000 berî mîladê yan berî zayînê wek nav di mîtolojiyê Somer de derdikeve. Em bêjin di 1700 û derno jî di Gilgameş de jî wek nav tê de. Lîlîst destpêkê bi navê Lîlîst tê tarîfkirin. Ew jî tê wetayê bayê nexweşiyê, bayê xerab. Ji ber di mîtolojî de bi xwe ji peyvê Lîl tê. Di mîtolojî de Înlîl bi xwe xwedawendê baye ê mêr e, ew ê bayê xerab tînê. Piştre di mîtolojî de derbas dibe navê Lîlîst wek jinên xerab, jinê bayê nexweşî û ceervêra, wek jinên mer, wek destî înene ê çepê ê tê do mer, wek jinên ji dare derdikevê bi xwe re xerabiyê tînê. Yanî di wir de wek mînekê jinên xerab di mîtolojî de derbas dibe. Wekî din jî di yanî piştre jî derbas dibe bi navê Lîlît. Em carê duyemîn tê de ema Lîlît di ku derê de vê carê derbas ûl dibe piştî Babil teqrîben 700 berî zayînê û derna navê Lîlît di Tilmûd de derbas dibe. Lîlît jî ew jina yekemîn berî Hewa ye. Têkiliyên nav em bêjin mabînê Lîlîs û Lîlît ji ber mane di zimanê Samî de tê nin bi mane leyl yanî îşev heta dibêjin çi şevê nebaş leyle yanî şevê xerab bi wê maneyê didinê ama bi xwe bi manê xwe jî me got jê kûrtir jî jê kevintir jî heye. Û Lîlît jî mînakê jinên berî Adem e, jinên ew jî ji axê çêbû ama qebûl nake ji Adem re bejnê xwe bitewîne, ji ber wê ji cinetê diqewitê, diqewitînin, zarokê wê tên kuştin, piştre sûn dixe wek kuştinê jina giştî. Yanî em fêm dikin bi navê kuştinê yanî şikestinê jin duyemîn demê jin bi navê navbaşbûnê tarîf dibe. Demê jin bi ê xirabûnê, ê nexweşiyê, ê jinê dixwaze her tim balkêş be ji min re ji ew yanî alî xerîzî de tarîf dikin. Yanî mêro di alî xerîzî de dixînê ji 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 ew ê wan derdixe, ji ji exlaqê wî derdixînê. Ew bi navê Lîlîs derbas dibe û bi navê Lîlît jî derbas dibe. Di wê qatmanê de niha mînakên ku wekî ku em dibêjin meselen dişibin wê wê çaxê. Yanî di roja me ya îro de jî mînak yanî wê çaxê bi serî wî de kirin îro jî bi wê şiklê tê jiyan kirin. Ew mînaka her civakek bi nav re bi navekî derbas dibe. Ji ber meselen di civaka ereb bi navê Se'lewa derbas dibe. Kê Se'lewa? Se'lewa ew ê jinê ne baş Ew darê jinên hemîle ya jinên zarokê wê bîne, zarokê di wan dikuje, jinên hemîle dê lê nexweş bibin, bimirin, bikevin. Ji ber wê heta niha di her civakê de weke edetek heye toplikî bi sîngê jin dixînin ji bo ew jinê nebaş nedê. Yanî meselen mînakê wê bi navê kurdî pir hebûk heye. Pir hebûk. Eynî tişt. Lulwa, lula di di civakê Mexreb de heye. Her civakek wê jina bi navekî nav kirî. Yanî em wek serdemê giştî, cîhanê giştî belav bû. Jinên nebaş, jinên bi xerabiyê tînin wek şikestin. Di hebûnê jin de çêdikin. Ji ber hebûnê jin çawa şikestbûn çêdibe? Yek şikestbînê hebûnê jin yanî me got di mîtolojiyê Sewma de çawa derbas bûye. Ama mesela wek şikestbûnê hebûnê jin di olê de derbas dibe piştî Lîlît Hewa çêdibe. Yanî ev berdewamiyê şikestbûnê jinên nebaş, jinên ê qebûl nakin qalbê mêr, jinên ê berê azad qebûl nakin wê qalbê ema jinek bi qalibê xwe çêdikin. Jinên ji parso çêdibe, jinê ê bi gorî mêr çêdibe, jinên ê hebûnê xwe kêm tarîf dibe çêdibe, ê bedenê wê di alî beden de şermkirin tarîf dibe. Yanî di vir de em nas dikin şikestbûn çawa hîn kûr dibe di hebûnê her jinekê jinê niha de. Yanî beriya em derbasî yê mijarê yê hewa bibin ez dixwazim yanî hûn hinek viya ji me re şirove bikin. Mesen di roja îro de jî gelek car dema jinek hinek serbilind e nayê qayîde qoralên civakî an jî yê baviksalarî. Ew na jî hinek wekî şeytan an jî wek yê tasvîrê Lîlît dikin, dişibînin viya. Hûn viya dikarin çawa şirove bikin? Heta niha jî ev e yanî bilo yanî meselen di demê meselen tê bêrî te berî wî çend sal dema întîxabeyê Amerîkayê çêbûn ji bo jin ketibî întîxabatê suretê Mîdosa derxistin. Mîdosa ew jinê bi me'er ew kesî wê dibînê wek ce'er dibe dibe kevir. Yanî ev mînekê herî zêde em dibînin Çawa mîtolojî di civakê de yanî bî balkêş ji ma re di asta siyosetê herî bilind derket. Wekî din di civakê de di her astekê de jinên ên ê ne gor quralê mêr ne gor quralê civakê jinên qebûl nakin bindestiyê wek çazî tên tarifkirin. Wek dibên jinên çazî ne hebin. Jinên wek lîlît in, jinên xerab in. Zaten di mîtolojiyê de şikestbûnê di jinê de çêbûye, tê de tarîfkirinê jinê baş û jinê xirab çêbû. Yanî şikestbûnê di înana de çêbûye, şikestin di înana de dest pê bikir, di sembolê dayikê xedewend demê destê wê çepê bî destê xerab. Yanî di vir di jin de dualî ava kirin. Ji ber destpêkê em vedigerin mîtolojî em înana her awî dibînin. Dibê ez jinê baş im, ez jinê nabaş im. Ez jinê bes pişra çi dibe? Yanî jin bi her hawî qebûl dikin. Pişra jinê baş ew ê gor qewral, gor gor bi gor hebûnê mêr, gor parastinê nirxên baviksalarî çê dibe. Ama meselen jinê nebaş ew ê jinê serbilindî dike, ew jinê qebûl nake. Ew jinê naxwaze têkeve bin wê quralê. Jinên nabaş ê tarîf dikin demê jin tê şikestin di hundirî mebedê de, di ziqûratê de wek hebûnê wê wek jinsiyet tê tarîfkirin. Zaten hinek jî dibêjin Lîlîs yek ji destit ê înana bî ji bo ji bo ew ê wek ew ê rahibit mebedê yek ji destê wê bû jî. Ema ça pişt re tarîfî wek xirabûn jî tarîf bî. Heta pê va digire didin Ariş Gîgal yanî dibên ew jî sûretek ji sûretê wê ye. Yanî di hemû aliyo de di sûretê jinê baş ê qebûlkirin, sûretê şekestina eştar çawa tên şikestin, em dibînin jinên gûr qural tê tarîfkirin ew eştara ê nirxin civakê gûr desthilatdariyê ava dibe wê nirxê diparêzê ew ê eştara. Yanî mînekî em ji te re bêjin ji meselen di mîsolojî Misrê de jî derbas dibe sexmet heta niha dibêjin hinekî kê sexm yanî tiştî na baş sexmet bi xwe xwedewend yanî baş e demê derdikeve erdê wek xerabî belav dike bi sexmet tê tarîfkirin. Em vir de nas dikin jin wek xerabiyê dest heta niha yek ji ro Ki civakê de xerabî çêdibin dibên ji dest jinê ye. Meselen ew nebê xerabî ji jinê ye. Ji ku hatî vê peyva? Ew qas dîrokek kevn bi somer vo girêdayî her tim hotî xwendin ji civakê re jinê nabaş, jin ji jinê tirsî ye, jin ji çavê jinê bitirsê, jin ji nîvanek jin werê jê bitirsê, bitirsê bi çav bi sûretê lît weriyê. Yanî ew qas jin ji jin tirsanbûn avakirine. Yanî ne tenê Lîlît bayê tê ema ew bi Lîlît wek çi fikir di jin de ava kir. Çi nêzîktî mabîne jin û jin ava dikî. Yekcar meselen peyvik te dibê jin ji jine hez nake. Erê ew ji ku ji hotî? Em nikarin ji vê mîsyolojiyê qut kin. Yan jî dibêjin du jin nikarin werin gel hev. Eywa çima? Ji ber di mîsyolojiyê de di bingehê di bingehê de îştine jin ji jinê bitirsê. Bihesê her tim jinik wê hedef girtî rihê jinê ne baş. Yanî ev giş bandorê wê ser civakê me îro em dibînin. Ji ku derê çavkaniya wê? Ji wê sûretê mîsolojî, ji wê şikestînê yekemîn ê dayîk xedewend di hebûnê xwe de av tê de ava bû û berdewam kir yanî wek wê sûreta jî berdewam dike piştre. Yanî me tiştê ku em ji wê ji wê tebeqê yan jî ji wê qatmanê fêm bikin em dikarin wisa yanî şirove bikin. Êdî piştê şikestina yekemîn ya jin di qatmana çaremîn de êdî bi şeklê Lîlît êdî jinên ku mesen serbilind in nayên qayd û quralên bavkisalariyê êdî ji wana re nebaşî tê gotin û li ser wana çîrok tên belavkirin bi wê şeklê Jinên ku nakevin nav qayde û quralan de tên reşkirin. Yanî bi wê şeklê em viya dibînin ku êdî zilam şeklek jin heye ku qebûl nake, yê ku pêşeng in, yê ku bi bandor in di civakê de. Ê wexta viya qebûl nake êdî jinek lazim e li gor xwe biafirîne. Yanî di wir de êdî em dikevin qatmana pêncemîn de ku mînakek tê de heye. Ji ber ji hev qut nabe. Ne em dibêjin ji ber şikestinê yekemîn de me em dibêjin şikestinê yekemîn di mîsolojî de em di em di ku derê de tarîf dikin bi xwe di şikestinê di anomalîş de Û derda min şikestin dibîn ama berî wê jî berî wê ser hebûnê jin hatî kar anîn. Ser nakokî di jin de hatî karanîn. Heta jin de normalî ji de wek xedewendê nabaşbûnê tê tarîfkirin. Yani heta di vê de jî em dibînin. Di demê we dibînin zaten em derbas qetmanê dûr yemîn dibin. Arta jin wek hat şikestin. Jinên ê Ser bilên jinên li hemberê desthilatdarî em fêm dikin sîstemek mêr desthilatdarî ava bû. Di vir do ê ol do em derbas dibê jinê bi aqilê mêr ava kirin, ji parsûwê mêr ava kirin. Gûrayî fikrê mêr, gûrayî çawa hebûnê mêr, jinê hebûnê xwe kêm tarîf dike. Yanî ji ber di astê em dibêjin jin Hewa meselen di nav bi navê Hewa jin xwe kêm tarîf kirin. Heta niha em vê civakê de dibînin. Yanî yekcar û tu jinan re nîqaş dikî ê ma dibê ê ne em ji parsûyê ne. Xwe kêm dibînin. Xwe mêr temam dibînin. Ê ji bo wê yanî ne tenê Hewa ji parsûyê mêr tarîf dikin wek mîsolojî ama di astê hebûnê de ez kî me, ez çawa hatime, çi ye rolê min di vê jiyanê de, ez çi konim bikim, di vê astê fikirandinê de di însan her xwe de difikirê, ew xwe kêm, xwe aîdî mêrî dibînin, xwe ji bo mêr dibînê, xwe her tim tenê jinên meselen xwedî xetiye dibînê, ji ber ew di mîsolojî de ew sebeb dibe sebeb Adem ji cinetê derkeve wa dibêjin yanê. Ev tim ez xwedî xetiye me, gine jin bê ev pirsgirêkê jiyanê çê nabî. Yanî ne hewcî mêr vê re bêje. Ew bibîne jinik serbilind e ew ê bêjin wê jinê bikujin ew jina kê dîsa xirabiyê vînê ji me re. Yanî vir di hebûnê jin do di nasnameyê xwe do kêmasî jiyan dikin. Ev niha em ketine di astekê do em di civakê do demê em şûve dikin rastiyê ji ku hatî jin dibên orta em xwe nas dikin. Ez xwe bawer dibînim ji berê berê tim di hebûnê de ez kêm im. Ev xwe parsûk im. Yanî her jinik xwe parsûk dibîne, her jinik xwe hewa dibîne. Ev perwerde di civakê de. Heta her zilemek xwe mêrik xwe adem dibîne û jinik jî ji parsûyê wî derketiye. Yanî ev di civakê de her berçav. Heta hinek jî yekcar demê dibêjin jin ji parsûyê adem derketiye, destê xwe dînin ser parsûyê xwe yanî keno ji ê wî derketiye. Ev hişmendiyê serdestî û bindestî ava dike. Mêr serdest, jin bindest. Hebûnê jin ji bo mêr e. Xetayê jiyanê giştî ji jin hatî. Jin ji bo xetaya xwe derbas bike her tim onca efwetê bixwaze, her tim xwe daxwînê, her tim çi were serê qebûl bike. Yanî ev mînak niha têkoşînê çima em yek bal dikişînin vê mijarê di civakê de, çima em dixwazin em vê gahiyê rast bikin di civakê de, ji bo jin hebûnê xwe rast nas bike. Ew ê zayînê dike, ew ê jiyanê dike, ew ê zarok tîne jiyanê. Yanî ev di astê hebûnê de, di astê rolê wê civakê de, rolê wê jiyanê de ê bêlê jinên serbilind qebûl bike. Ama bi mejiyê jinê ye ji parsoyê çêbûn me nikone jinek serbilind qebûl bike. Ji ber her tim jin kêmî mêr dibîne. Yek mijarê dîtir ku ez dixwazim pirs bikim, di nava mîtolojiyê de li ser darê dema ku dixwaze sêv bide xwarin merek tê hewa dixapîne bi hesab artix bi wî şiklê. Viya hûn dikarin çawa şirove bikin? Bi rastî mer. Yanî her mîtolojî de derbas dibe. Heta çi tê serê mer tê serê jin jî. Niha berê vê wela hinekî mijara me tev lev bikin bes ji bo em nas bikin. Yani şahmêran şahmêran bi xwe mehrek e. Yani jin mar rastî sirrê jiyanê vê re ye. Yani wek navê Lîlît yani jinê qebûl nakirî xwe dûr xistiye. Yani ji ber mer di mîtolojî de her berdewamiyê Ew zemana berdewamiyê hebûnê ye. Yanî hewqas çiyê mer bilind e. Ama di mîsolojî de ji ber mer bi jinê ve hatî girêdan, sembolek ji jinê ye. Heta ez jinikê bişikînim destpêkê ez sembolê to yê dişikînim. Yanî ez belkî mesela ez niha direkt ez suretê te reş nekim. Ez ê sekim çi sembol bi te ve girêdayî ne, ez ê wê sembolê te reş bikim, wê rêya şo ez ê te bi reşbûnê tarîf bikim. Tiştê ku te dide naskirin tê wiya reş bikî piştre ew tê reşkirin. Di vir de mer jî hat reşkirin. Yanî destpêkê mer meselen di mîtolojiyê Somer de derbas dibe ê nebatê ê ber yanî berdewamî nemirinê ji ji ew ê Gilgamiş di dizê mer bû. Yanî vê mînakoyê ne. Eynî wext di mîtolojiyê ew ê de jî em dibînin. Ê ê Edem û Hewa do. Ew ê sir ji jin ji Edem ro dibêje vê darê bixwe, darê marîfetê bixwe, bi xwe mer e. Ew jî dibêjin yanî mer ji ber her tim hew jinê vo tîkîlî yanî taybetmendî jî hene. Berdewamî heye yanî herdê jî berdewamiyê hebûnê ne. Ji ber wê sembolê mer Di wir de dibêjin yanî ino me'er hatî xwestî meselen azad bikê di hin zêdeyê çêrokekê jî bi rêbazekê destpêkê bi Hewa re gotî Hewa ew kirî bi Adem re hin dibêjin na bi Adem re gotibî her jê bi xwe el muhim ême di der de em çi tarîf dikin zêhniyetê vê re ava dibê çi ye. Sembolê bi jin vo tên girêdan. Sembolên ên tê do sirrê marîfetê tên tê naskirin. Ji ber me'r meselen berê ê derman bû. Yek rêbazê jinê dermanê bî, yek ji rêbazê jinê hebûn nas bikî. Heta dibên yanî di çîrokê di berê digotin me'r cewherê xwe nodê xêrî jinikê. Yanî marifetê xwe nodê xêrî jinikê. Ev xwe civakê me do dibêjin. Yanî di asta civakê me do dibê me'r aş demê aşiq jinikê dibê darê cewherê xwe didiyê. Yani marifetê xwe didiyê. Ê diha qoso meselen mer hew jin vo di sembol do yek tên tarîf kirin. Ji bo sembolê jin bikevê, ji bo rastiyê jin xerab warê naskirin, ji bo jin tim wek him tenduristî him mîsolojî ji kevnar re mer sembolek wê esas e, xwestin bi we rêbazê jî jin wek sembolek wek çêrok warê daxistin yanî. Ji ber wê meselen di mîtolojiyê de cûr bi cûr jî tê gotin ama di di giştî de jî di astê de dibêjin ew jin sebebe xerabî ye gul merê kirî mer ne baş e jin jî ne baş e ev sebeb in em însan ji cinnetê de ketin erdê û Edem jî ew ê wî berdewamî jiyan nake û gişt jin sebeb. Yanî ew qas me çîrok mezin dikin û piştre jî mesela ew jin her mehe anca gunehê xwe ji ber guneh wê darê qut kir her meh jî anca di êşê kevê demê zaniyê dikê dibê jî anca îşê kevê ev di hin ola de jî derbas dibê di mesîhiyetê de bi her tim ji bo gunehê xwe ew bikê yanî paqij bibê anca her tim êşe qebûl bikê ew qas ser ji hebûnê jinê kêmasî tarîf kirin. Yanî heta dar, bina dar di her mîtolojîk de jî heye. Di Somer de jî derbas dibe. Dar di Somer de jî derbas dibe, di mîtolojiya ol de jî derbas dibe, di çîrokê Mesîh de jî derbas dibe. Ji ber dar bi xwe di mîtolojî de kevnar dibin xedewan destpêkê ji dar tê der. Ji ber dar ji tewtemiyetê tê. Yanî baweriyê însanî kevnar bi çi bî? Bi dar bû ne? Bi xoza bû. Ew xoza bi xwe di însa berdewamî wê bî bi sembolê darê bû. Hin tarîf dikin darê jiyanê, hin tarîf dikin darê marîfetê. Yanî meselen Lîlît di mîtolojiyê de ji darê tê tê der. Di ewê de di di ê mesîhetê de Meryem darê bin darê Mesîh zayîn dike. Di ê Misrê de bin darê zayîn dike. Çima her qos hew qas dar? Ji ber dar. Bi xwe zihniyetê civakê ê destpêkê demê xwedawan derbas yanî ji xwezayê însan hedef digirin ji xwezayê ji darê derdixin. Yanî vir wek sembolek tê derbaskirin. Ew jî pir girîng e. Yanî her bibîn heta niha dar pêroz jî hene. Heta niha di her civakê de baweriyê darê heye û bi darê re ji ber zîyaretêkê de darê re ji darin ew dikin. Yanî ew hêviyê xwe bi darê dixin û bên ew hêvî ji bo ew werê bije. Ji ber însan ne ji civakê xwe xwezayî naqute. Însan baweriyê xwe destpêkê jî naqute. Însan enerjî di her tiştî pêrûz de dibînê û dar jî yek ji pêrûzbûn vê erdê ne. Yanî ji ber wê ev sembol berdewam dike heta roja me îro. Em gelek spasiya we dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn û we wextê xwe ji bo me veqetand. Yanî ev qatmanê ku me behs kirin em dikarin viya yanî bigihîjin zalaliya ku ev nasnameya ku niha jin tê de jiyan dike an jî ji jin re ev nasname hatiye dayîn gelek tebeqe û gelek bi gelek blokên ku li ser hevdu hatine danîn lazim em yek yek wana bişkînin ku em karibin cewhera me yê eslî çi ye em viya bizanibin. Bi rastî ev e yanî ge em jin venegirin cewherekê, ge em jin ji wê halê wê parsûyê şikestî dernexînin, em nikarin bêjin me jin wek zîhniyet azad bû. Em nikarin bêjin me civakek azad ava kir. Ji ber zîhniyetê parsû heye yanî serdest bindest heye û her hinek qebûlê kêm bûnê li gor xwe qebûl dikin. Bes demê em dibêjin însan in û her dik wek hevî ne û her eynî hebûn ji her diko ye wê demê em bên ciyanik azad însanik azad bûn. Em gelek spas dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn. Spas. Guhdarvanên hêja em bi wî rengî gihaştin dawiya xeleka xwe ya îro jî heya xelekek dîtir û qatmanek dîtir bimînin di nava dîtir.